برنامه بیرانینا سرکردهên PKK علی حیدر قایتان û Riza Altun el Parêzgeha Dêrsimê ya Bakurê Kurdistanê. Piştî eşkerekirina cancîdestana her du serkirdeyên PKK li gelek bajarên Bakurê Kurdistanê, Tirkiye û Ewropayê merasîmên biranînê hat sazkirin. Roja şemiyê Hifdê Gulanê li qada Seyid Riza ya Dêrsimê bi beşdariya parlamenter û berpirsên Dem Partî û DBP û malbatên wan ji bo her du serkirdeyên PKK bernameya biranînê hat darxistin. Parlamenterê Dem Partiyê Rihayê Ömer Öcalan ji bo biranînê li Dêrsimê bû. Li anam li Dêrsimê arnîgariya Dêrsim gelek tiştî rawerî pêşme dike, gelek şahîdê tiştayê, li vî welatî gelek êş hatine kişandin, gelek jenosîd qirkirin dîroka Dêrsimê de heyana te kişandin. Birêz Riza Altun Ali Haydar Qaytan jî di dîroka Dêrsimê de malbata wan ê berî wan, bapîrê wan, dapîrê wan, xevneşopiya wan qirkirinek mezin jiyan kiribû. Sekna wan, têkoşîna wan jî li hemberî ve qirkirinê û tefsandinê bû. Qaytan û Altun bi xwendina Gulbank û Beytan hatin bîranîn û di bernameyê de loqma hatin belavkirin. Panca serekî seba hakikatê nî milletê Kirmancî, milletê Aleviyo amî kirdi, na raydı zaf mücadele kirdi, mücadele day. Öğrü ki milletê Dêrsimî, dostê Dêrsimî amî jûza itadı Heval Ali Haydar Qaytan, Heval Ali Riza Altun sebayinu itadı Rizalı'yı lokme beni vela. Tabi Euro sevta Ali Haydar Qaytanu Riza Altuni şiye hakiyahu sevta dünami me peser. Tabi tek ju verinde şahsi dünü de naiki hirisu heşranıka na hardi devreşte hardi Kurdistan'da be kefenu be mezele gine hardru yine pörne şahsi ni kur hevalı de yad kemi. Vameke verte gulus olsun deve. Onza sevta rozera verinde wow bray der cirani kur hevalu. Onza sari Kırmanzu sari Dêrsimî wesvo. Hakikat bilgisi Ali Haydar Qaytan'ın canı ve onunla bir ömrü. Malbatên wan dê sersaxiyên Qaytan û Altun li navenda Dêrsimê qebûl bikin. Partiya Karkerên Kurdistanê PKK di kongreya xwe ya danzdemîn a di navbera 5 û 7 Gulanê de hat darxistin, eşkere kir ku Ali Haydar Qaytan sala 2018 û Riza Altun sala 2019 canê xwe ji dest daye.